Silav û rêz. Ez çend roj berî vê li cihekî bûyerekê re rû bi rû mam ku şirova wê ya piçekî zor bû. Heman demê de çîrokek hate bîra min. Yanî wê bûyerê çîrokek anî bîra min lê nedibû ku ez wê çîrokê bi wan camêran re parve bikim. Cihê wê nîn bû. Ez îro dixwazim vê çîrokê bi we re parve bikim. Lê belê bê şirove yanî ji şirovê azad ez ê parve bikim. Êdî hûn ê wê çîrokê li gor rewş û rastiyê ku hûn pê re rû bi rû dimînin şirove bikin. Çîrok wiha ye, Dibêjin rojekê xortekî ciwan ji ber qezayekî milekî xwe winda dike. Ev bûyer bi awayekî xwezayî li lawik bandor dike, bandoreke neyînî lê dike, lawik dikeve qeyranê derûnî. Êdî ne dide distîne, ne dixwe vedixwe, ne jî karekî dike. Tenê rûdinê li ser xwe de diponije. Birayê wî mezin halê birayê xwe dibîne, gelekî li ber dikeve, rojekê derdixe, ji mal derdixe, digerîne, dibe ez bibim nava bajar bigerim belkî piçekî bîna wî vebe, hinekî ji vê qeyranê xelas bibe. Dema li nava bajar digerin rastî merivekî têne ku dide lotika tê dilîze û herd milê wî jî tune ne. Ev yek bala birayê wî lawikê bêmil dikişîne, divê ka ez vî camêrê re biaxivim binê rewşa wî çi ye belkî birayê min hinekî vêya bandor bibe her milê mêrik tune mêrik bexta were belkî birayê min jî hinekî li xwe vedigere. Pêşiya mêrik dibire jê dipirse divê camêro diyar e ke tu pir kêf dikî ev kêfa te ber çi ye lo? Camêrê bêmil lê vedigerîne û dibêje, Heyran bi Xwedê ev lotikê min ne ji ber kêfê ne. Divê haşa huzûra we paşiya min dixwire û her destê min jî nînin ku ez bixwirînim. Ber vê dime lotika da ku xwirê min bisekine. Dem baş.